Bismillahirrahmanirrahim. Heşte gulane roja dayikaye. Gerçi her roj roja dayikaye ama usa aynı zaman gotna heşte gulane jibuk dayika be bir binin ev gotna roja dayikaye. Geli Müslümana dayik kutsale, dayik fedakare, dayik nehmeha bebeka hodske hoda bizahmeti ki pır giran hildigire. Her roş ji dayikera eziyet ke, ne xweşikara xwe dirêj ke, ne xweşikara razê. Hinek tişt dilê wê diçêke jî dibe evê xwarinê ji bebekera zirare naxwe. Bi zehmetikî pir mezin bebeka xwe tîne dinyayê. Bebeka xwe tîne dinyayê îja eziyetekî din dest pê dike. En hindik 2 sala wî dimijîne, binî paqij dike, bi bebekê ra digirî, bi bebek ra dikene. Diçe kwê derê bebek barî stî wê ye pê raye, wê hîl digire. Carna jê bi roja ku bebek nexweş be dayik bêxew dimîne ranazê. Îca em dayikê me însana li wê derê bêlin, em werin li heywana jî binêrin ku dayiktî çiqa kutsal e. Em li qupikê binêrin, qupik 6-7 çêçikê wê hene, li wan dinêre, mehd tê xwe de pêşî, kûçik tê xwe de pêşî, pisîk tê xwe de pêşî, baran tê, berf tê, zîpik tê, toz tê, duman tê xwe dike şemsî xwe de ser çêçikê xwe ew eziyet dibîne, ew şil dibe ama dê bira çêçikê min zirarê nebînin. Ti genim davê jî ber qupikê gazî çêçikê xwe dike heta çêçikê wê nexwin ew naxwin. Îca gelî Müslümana em însanin. Dayika me pir bi me ra zehmetî dîtiye, bi zehmetî me aniye dinyayê. Xweda xêra dayika mezin bike. Xweda van xêra tevek bike wê sebeb ku bive kifaretê gunah ji wan ra. Em çiqa bêjin, em çiqa yazkin, em nikarin zehmetiyê ku dayikê me bi me ra kişandine, em bînin ziman gelî Müslümana. Bi vê münasebetê roja dayika bimarek be. O dayikê ku rehmet kirine, Xwedaya Teala rehma xwe li wan ke, ciyê wan cennet ke. Dayikê ku saxin, Xwedaya Teala di ewil da bike ku timamê ewladê wan di emrê wan da bin. û Xwedaya Teala emrekî bi rihetî, bê êş, emrekî dirêj di fireyê da bide wan. Em viya ti car ji bîra nekin gelî Müslümana, cennet di binê emrê dayika da ye, di binê piyê dayika da ye. Ûn temam bimînin di xêr û xweşî.